Êvar baş bînerên hêja û xoştêvî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan. Xoşhalîn carek a dî em û hîn geştine fêkûdû ji bo pêşkêşkirina bernamê heweyê rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin, va roja jî de em radibîn mêvan dariya kesanekî yan çend kesan a bo hekî li vêrê giftûgoyek bête kirin. Çi ew giftûgoye ya girêdayî bî projê be yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yan mêvana me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî, ev rû ke em rabûyne mêvandariya mamosta zor berêz, mamosta sînemakar û çalakvana jinan Viyan Mayî. Anehiya Xwedê, babetê me heye ev rû ke dê girêdayî bîtin ib rolê jinê ve. Rolê jinê di nava civakî de çi bûye? Jinê çend xwe dîtiye di nava civakî de? Kî rêgir bûye li jinê? Ev civakê vê gavê pêşkeftî ku em ê dibêjîn pêşkeftî û kê tê dîtin pêşkeftî, rêk bo jinê vekirî ne yan ew rêke jî li dî mahîkê girtinek bo heye te heta vêrê mafê hey û li wêrê wê vetir wekû tête gotin hêla sor e naçê bî tu lê tê perrî. Ev pisyar e çendîn pisyarên diyên wekî va dê digel viyanxanê hêne giftûgû kirin hînên hêja jî Li ser babetî şên peywendiyê me bikin, her pirsyar hewe hebî dê gehîte Viyan Xanê û dê gengeşe li ser hête kirin. Viyan Xan destpêkê tu gelek xêr hatî ser sera ser çafa ev rû bo êvara Badînan. Gelek gelek spas dikim. Zor zor spas. Viyan Xan em dê li vêrê destpêkeyîn bêjîn rolê jinî çi bûye di nava civakê kurdî de taybet çimku em ê li deverekê jîn em ê bêjîn devera Badînan. Taybet li devera me jinê çi rolek hebûye? Yanî eger em pîçek vegerîne berê jî gelek cara û di gelek dîwana û gelek ciha dihête gotin ku jin unserekê gelekê mezin bûye di rêvebirina civakî de. Em bêjîn her tiştekê di nava civakê de hatiye kirin jinê rolê xwe gelek tê de dîtiye. Cenabê te çi dibîşt? Gelek gelek spas bo mêvandariya we û pisyara te ya can. Helbet her kesekî dîtinê xwe yê cuda yê hey. Dîtina min çunku ez gundî me. Ji bilî ku dîrokna nivêsa an jî rojhelatnasa nivêsîn kirîne dikevin de û belavok gelek belav kirîne û lêkolîn kirine ku li Kurdistanê, behsê Kurdistanê hatiye kirin. Li Kurdistanê jina Kurd ciyawaziyek hebûye li gel jinên miletên dî yên dewrûberê Kurdistanê ji ber ku azad bûye wek weke mêra bûye di hemî kara de. Ji bilî wê ez bi xwe bîra min tê çunku ez li gundaya mezin bûyim li gundê mayê. Wekî ez berê xwe didem hizira xwe dikem nuke û berê, berê ku ez zarokatiya xwe de û gencatiya xwe ji de ku li gundî jina me azadtir bû û çalakvantir bû. Eve vedigerîte hindê ku ew nivêsînêt ku dîroknivêsa nivêsîn li ser Kurdistanê rastiyeka ji bo hey. Çunku ew ew me ya di jiyana xwe de dîtî. Yanî jin li Kurdistanê jin ciyawaziya wê gelek nebû li gel mêra. Hemî kara de jin beşdar dibû. Jin ya tirsay nebû. Li Kurdistanê li nav gunda de dergehên wan qefilkirî nebûn. Zelam li mal ba li mal neba jin rêveber bû. Pêşewazî li mêvanan dikir. Mêvan piraniya wan belkî zelam bûne bû karwanekî bû derbasbûnekê şevê diman. Xwarinê çêket nav dîwana rînît ez bi xwe jî yanî mala babê min de li gundî em me çi cara xwe cuda nedikir. Mêvan dihatin û çîrok dihatine gotin û sihbet dihatin û ew ser borê di xelkê ew ê ku zelam dihatin mala me mêvan bûn em li dîwanê dirîniştîn heta direngî şeva me guhê xwe da wan hemî sihbeta ew hemî serhatî ne ew hemî rewşenbîriyeke mirov tê de fêr dibîtin. Piştî hingê jî heke em berê xwe deyne gundiya hemî çar parçeyê Kurdistanê em dizanîn ku jin Mazîçin bûye, bêrî bûye, li çiya bûye, li aqara bûye, destê xwe heldane, di ada de bûye, şeverokên di stara kiç û kur pêk ve bûne û strana. Eger em guhê xwe bideyne çîrokê di kurdewarî rolekê gelekê mezin daye jinê. Heke em guhê xwe bideyne strana kurdewarî bahra pêtir ji hestên jinê ye, ji zardevê jinê ye, wesfa ciwaniya xwe diket, wesfa evîna xwe diket. Nemat û modêlê jiyana kurdewarî gelek di van stran û van çîroka de ya diyar e. Êdî nûkeke em berê xwe deyne em bêjin ka bo çi rolê wê zeîftir e. Helbet her deverekê cudahiya xwe ye. Helgel devereka dî malbatekê cudahiya xwe ye, helgel malbateka dî jinekê cudahiya xwe ye, gel jinek dî. Mesela ez bi xwe nabînim jina kurd wekî jê tête gotin darê şikestî. Ez nabînim darê şikestî ye. Ez dibînim herdem hêz e. Hindek kawdan û zirûf ser de têne xarê, hindek esbab û eger bi ser civakê de têne xarê, hindek mînî te di mal ve bes çi kêmtir nîne ji mêrî. Zor cana. Cenabê te behsê wa tişta kir ewên ku berê hatîne nivêsan û ew çêrok û heta dîmayê em bêjîn wêrekiyek daye xwe, curetek daye xwe hemî tişt hatîne nivêsan û behsê jinê bi duristayî hatiye kirin û jin jî çûye di nava hemî dîwan û em bêjîn şeva roka de. Çi çêbû yan kê ew nivêsane berovajî kirin ku bi diristayî nehête nivêsan, methê jinê nehête kirin? Kê dergeh li jinê girt ku dergeh bête girtin, jin ew nebîtiya pêşwaziyê biket? Kê gote jinê nehêt nav dîwanê de, şûlê te li nav dîwanê nîne, tu here amana bişû yan tu here cilka bişû yan tu here zarokî ve mijîl be, ew şûlê ku vê gavê bo jinê tête gotin. Kê ev tişte berovajî kirin? Ka ew jina ku cenabê te lê behs dike tu û dê zêde kem jî serdemekê ku ev pêşkeftina vê gavê heya em dibêjîn pêşkeftin nebû. Xelkekî ev şarezaye nebû. Xelkekî ev zanîn û ev dîtin û ev nêrîna wisa ber wekî bêjîn banek û bagurdanek nebû. Kê ev tişte çêkir? Eger em berê xwe dêne dîroka wan welatê Ewropa em bêjinê welatê pêşketî wekî welatên demokrasî welatên Ewropa. Heke em dîroka wan bixênîn ka ka jin çawa bû. Bo çî li welatekê wekî yê Nerwîcê, wekî yê Swêdê ku dîroka wan mina xwendî tê de hemî yanî xelkek dizanîtin ne gelek gelek ji mêj e. Em bibêjin eger em behsê hezaran sala bikeyin li Kurdistanê jin pêş pêşverû bûye, serkirde bûye. Bes heke em berê berîn sedan sala bikeyin, sedan sala li wan welata jin li meydana hatine sotin. Bi emrê dêrê bû nimûne. Yanî deselat, deselatek hebû, deselateke diktatorî hebû, mekanîzmek bi xwe peyda dike ku civakê tê de perçiqînît. Vêca çi aliyet, çi mekanîzm ka peyda dikir, çi dikire wesîleyek. Her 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 deverekê li wan dira jî an her welatekî ciyawaziya xwe hebû yan axayek Serkirdeyek diktator hebû, bi şêweyekî şêwe heskê civakê perçiqînît, dê çi dê çi ketin wextê civakekê lawaz ketin, mirova kûle ketin, ji xwe dayik perwerdkar e, dayik mamosta ye, dayik e. Dayik e ku mirova perwerde diket, mirovên azad perwerde diketin. Wextê ku dest pê biketin serkirdeyek yan jî qeşeyek yan jî şêxek yan jî axayek yan jî vêca ka ew mîrek ka çi ye navê wan a li wî demî berê xwe dê ya ji jinê dest pê kirî. Çunku ew jin e, dayik e, perwerdkar e. Ya şikandî. Yanî eger eger planek hebîtin ku bi civakek bête kûlekirin û û ebidkirin vêca hebûne qeşe û metran hebûne layê dêrê ve, kenîsa ve hebûne emir didan ku ev ev jine ya neguhdar e yan jî ew ne digotê azad e digotin ya hêkse ewan bi zimanê xwe digotê yanî weke sahîre. Sahîreyê herin bibin agirî berdenê û bisojin. Eve dîroka wan e û ew înkar nakin ku eve dîroka wan e ya wesa bû. Çi wekir ku ew jin weke mêrî bibîte xudan maf û bibîte xudan xebat û bibîte berpirsa civakê û bibîte xebatkarek, ew bû wextê sîstemê demokrasî hatî. Êdî civakê di me de helbet hemî şikla hatine ceribandin ser van civaka, ew jî ew pisyara te ew dibêjî kê wekir dagîrker. Dagîrker. Wextê ku dagîrker hebît, wextê ku plan hebît ku civak bête perçiqandin, helbet planên gelek gelekên dijwarê tên ser jinê. Ji jinê dest pê dikin. Çunku jin stîna malê ye û mal hemî stîna civakê ye. Wextê stînika malê keft an şikest an kirmî bû, mal dê herifît, civak diherifît. Civakeka herifandî, mirovekê Kûledar, mirovekê bawerî bi xwe nebûyî, mirovekê zeîf, ji dayikeke zeîf çêdibîtin, wê gavê bû dagîrkerî gelek gelek sanahî ye ku bişêtin kartêkirinê li hemî civakê biketin û û bikete dîvelankên xwe. Ez wisa dibînim. Zor can e. Serheray hindê ku berê gundek bû meselen dibînî jinek heger kêmî bît jineke di wî gundî de. Hemiya zaniye filan kes jineke dîwana bi rêve dibet. Ji serê dîwanê dê rûyîn te xarê axiftina wê êke û nabîte tu. Vê gavê ew gunde heker berê deh mal bît vê gavê bo sed mal û pitir deh cara hind lê hat. Ew jine jî di nav de nema. Boçî vê gavê ev civakê hosa berfireh. Jin bi tibilê destan e. Yanî heker em dihokê behsê jina bikeyn em dê deha hejmêrîn. Bela 20 bin, bela sîh bin. Bes heker em behsê zalama bikeyn vêt ez û tu tizbiya bînîn û bikêşîn dê dîmayê bêjîn me xedre jî li geleka kir. Boçî hosa ye? Mixabin ku wisa ye. Em neşên bêjîn ne wisa nîne. Bes pa jin jî eger baweriya wê bi wê hebîtin, eger dewrûber harîkar bin, şêtin xwe îspat ketin. Harîkar wekû wekû çi harîkarî? Wekû çi ez dê ez dê nimûneyekê bêjim. Mirovekê zîndan helbet me gotî yanî belkî ne bi sedan sal e bo civakeka wekî ya me, belkî bi hezaran sal e nasnama jinê jê hatiye standin. Yanî ya ya gotiye darê şikestî. Û ev e hemî ez bavê dagîrkeriyê ne. Welatê me em zanîn ku hatiye parçekirin û em zanîn ku dagîrker her dem planên dijminkariyê li ser miletê me hene û her dem kartêkirinê li ser civakê xirê dike, ser eqliyetê dike, ser mirova dike, ser mêra jî diketin ku ew jî her dem tirsay bin li ser jinê an jî ji ber jinê an jî ji ber xwe an jî yanî weke mirovek temam timam timam nebînin. Ev hemî binasê kûle û kûledariyê ne helbet. Nimûne ez dibêjim ew e ku heger mirovekî di zîndanê de bît, ê ya welê hatî ku jin ketî weke zîndanekê dê. Eger mirovek di zîndanê de bîtin, gelek gelek pêdivî wan kesa ye ew ê derveyî zîndanê ku wî azad bikin. Ji ber hindê jin pêdivî mêran e. Ji ber çi? Ji ber çi pêdivî mêran e? Ne ji ber ku mêrik e û yê bi ezale ye û û yê bi aqiltir e. Ne, ne, ne ji ber hindê. Ji ber ku kurikekê deh 12 salî heta ku 15 û 16 salî çend carî kolanê şerê kurkiyekê dî diketin. Heke tûre bû meselen li malê tûre bû yan jî mafê wî hate perçiqandin dê diçît pêhnekê li tabkekê detin, diçît gel hevalê xwe şerek ketin, yariyekê ketin, dê dê derûnê wî hindekê rehet bîtin. Ew êk. Ya dî ew kurike ew ê ku derve û derve û derve û hest azadiyekê diket, çi pê nevê tişta fêr dibît, jiyanê de fêr dibîtin. Ew kiçika ku maye jûr ve û nabît û şerm e û heta dengê wê û dengê keniyê wê jî vê bilind nebît, helbet kesayetiyek lawaz jê çê dibîtin, çi pê nevêtin. Wê gavê ew mêrik wextê dibîte ew kurik wextê mezin dibît û dibîte bab an dibîte mêr an dibîte mamosta an dibîte birayê mezin harîkar e, vê tarîkar bîtin dîtina min bi wê xîşkê an bi wê jinê an bi wê çimku bo çî bi sedan sal e ew nasname lê hatiye hindakirin wê jinê bi sedan sal e hemî çîrok û çîvanok û hemî plana kesayetiya wê hatiye lawaz kirin ne ku ji ber jine ya lawaz e ji ber ya welê hatî. Madem welê hate pêdivî çi ye? Pêdivî wan mêro, wan bira, mêre, babe, pêdivî ye, mamosta ye, pêdivî harîkariyê ye, weke zîndanekê tê de ye hindek cara mirov pê dihesît. Ji ber hindê pêdivî harîkariyê ye. Bo bo min wekî kesek ez hest dikim ku ez azad im. Helbet kesê ku harîkariya min kirî bavê min bû. Çi car ji bîra min naçîtin em biçîk bûyîn dema medrese hatiye gundê me dibistan vebûy û em çûyne medresê em gelek gelekî em kiçik bûyn. Em ez dibêjim em bes şê sê malbata du malbatê dî bûn û mala me ku kiçik bi rê kirîn medresê. Cîranê me hat yê tûre bû û şerê bavê min kir. Çi car ji bîra min naçîtin. Gotî ez benî eger hîn şêx in malan e rêveberê me ne hîn van hemî şaşiya bikin û wisa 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 tûre bû. Gotî dê ka were filan kes rîne carê. Got na ez narînim û yê tûre bû. Gotî dê ka bes were rîne nûke me çi kiriye? Got hîn çawa kîça bi rê dikin medresê ew kîça min jî ka bêjî dişme medresê ye. Bavê min wextê bi wî axiftî danayî û bi wî axiftî ew ew axiftin çi car ji bîr nakim. Gotî gelek gelek ferek kiç fertir e biçît medresê ez dê bû te bêjim ka bû çî. Gotê êk ev axiftina wî bû. Gotê êk em Kurdî in. Welatê me bindest e. Sibehî kiça min şî ketin belkî mêrê wê bête kuştin an jî bête zîndankirin. Tu biçît eyalê xwe xwedan ke dê şehadek hebî. Ya dî ya herî giring dayik e. Dê zaroka perwerde ket. Vêt ya zana bîtin. Ya dî mêrik belkî bişêtin xwedan ezalaya bişêtin amiliyê biketin. Jinik zehmet e hemî şûla biket bi wê qelem baştir e. Bi wê xwendin baştir e. Yanî. Ez bîra min tê ku ew mêrik qane nebû û keça xwe nevrê kir, bes tesîr çend li min bû wekî kesek, wekî biçîkek malê de. Êdî ev babe helbet ew perwerde daye bira jî, birayê me jî piştevanê me bû. Ji ber hindê ez daxwaz dikem ku bab û bira û mêr jî eger êkê şî kir helbet hevjînê wê jî harîkar bin bo wê jinê ji ber ku ne bi nasê wê ne ku ya tirsay bî. Ne bi nasê wê bi tenê ne bi nasê wê hemî perwerda sedan sala ye ku tesîr kesayetiya wê kirî. Zor car. Em dihîne ve ser rolê deybaba û xêzanê bi giştî lê em deva peywendiya wergirîn lê vegerine ve. Dilgeş êvar baş. Dem baş, mamosta Bilbil tê çawa î? Zor zor spas kak Dilgeş, fermo bira. Belê, gelek spas bo te bi evê bernameyê mamosta Qeşeng Gulcan destxweşî te tê bi xêra niha zimanxanê te em ya bi xêr li ser çavên me. Zor zor spas. Belê mamosta Bilbil min sê pirsiyar hene. Belê. Erê boçî jina Badînan min behsê Herêma Kurdistanê jina Badînan Belê. ya tepaserkirî ye. Bo Belê. Zimanxan bi çi divegerî? Mesela Elfekê li Herêma Kurdistanê Hewlêr û Dihok û Silêmanî Helebçe bara bikirin wekî ev min dîtî wekî ez dît çûm wekî ez min serhatî gel hebin jina Badînan pitir ya tepaserkirî ye. Zor Eger can. Elfekê Ew êk. kurdewarî de tera Zimanxanê gotî Baraptir jiyan ya jinê serkeftî bû Badînan anku jiyana gunda Ew êk kak Dilgeş. Ew êk. Ev çî ne alî wê? Hemî jinê hebûn. Boçî em ketin qernekî 21 ê de vê teknolojiyayê de vê pêşketinê de çimîka jina Badînan ya tepa serkiriye. Ew êk. Ev êk. Pirsyara duyê jin dema Badînan dema jin tenayê bete rêxiraka mafê afretan. Belê. Her kesek her rêxiraka herî navê mafê afreta bavî bin. Jinê tena bihênî rêxirawî ji wê rêxirawî jî her zilma lê kiriye. Erê ew rêxiraw bi çi hatiye damezrandin ku madem heger hepsinebû jî ser vê babetî yan xwe bêdeng kir. Yan Zor. jî heger pirsên çendî rêxiraw li Herêma Kurdistanê û li bajarê Dihokê hene bi navê afretê saxbê belê lê Ew em dû. çi erk û çi çalakî da resmî Ew jî gehişt. Kak Dilgeş. Da biçîne ya dî. Belê. Ya sê ev bû jin boçî yanî ku henî baba em sehînê jin Badînan boçî viyan xwe bo çi vedigerîtin bila jin jî nevê bêjîtin wekî gelek hem Herêma Kurdistanê ve sekine Bakurê Kurdistanê sekine Rojavayê Kurdistanê ji min berê biştin êdî bes e ez zilm e. Boçî jina Badînan wê ceqet nede te xwe ew jine biştin êdî bes e. Belê. Zor zor spas bo te. Kak Cemalî dê wergirîn. Alo. Kerem ke kak Cemal. Ecel dibê destxweşiyê li te dikim. Xêr Zor û zor mêvana spas. te dikim. Xêr bêtin. Belê. Zor spas. Belê. Erê baş e pa hêşta ku keltûrê dijî jinan û dîsan her bigire pêşilkirina mafê wan û dîsan heta nûke destdirêjîkirina li ser wan jinan bikarînana tundûtîjiyê bi ramberî wan a û dîsan kuştina afretê bila viya xwe nebîjî ne ya kara ye ya berfire ye jî lewra pêtivî ye heta çendî di ew bû dabînkirina mafê wan û parastina wan ji keltûrê paşkeftiya berdewam bî. Erê ma ew ne di hikûmetekê de ne? Erê hikûmetê bi rêya karkirinê çi kiriye? Çi proje berbûye? Dîsa wan mafê bî ku ew bêjin razvekirina hemû madê qanûnî birgê qanûna çendî wan dest pê kirîbû ku cidayê di navbera mêr û mêya da kirbî. Xwe heker kirbî va boçî hikûmetê heta nûke qanûnê bikujin jinan siza nedane bi hena namûsperestiyê bûy. Erê dê kengî ew dê heta kengî dê behsê jinê te kirin û her em ê jinê bînîn tenê hindekin ev ê tu ku endam berê xwe nadene yêdî ku ev ê nike me bo bajêr û bajêrka bo nimûne li nahiya û qeza dewrûdorê dê erê ew çi dibêjin kanê ew kesên ku heta nûke behsê mafê afretê dikin. Dîsan pesendkirina hem projeyê qanûnî di vî biyavî de xwendina êkê bo hatiye kirin û yê hatiye amadekirin neyxistî te di nav bernameyê karî de yê perlemanî de. Erê pa kengî dê bînî semiyanê wan tûşî tundûtîjiyê kirîne heta kengî silav rêzên Cemal Nêlî xwe Zor qebûl zor dike. spas bo te kak Cemal. Kak Dilgeşî nêrîneka taybet bû jina devera Badînan heye. Bêjîtin ya tepeser kiriye. Bi gişt layekî ve jina Badînan ji nav biriye û şikestiye. Boçî? Dema jin penayê dibete ber va rêkxirawa ev ji pisyarên me bû. Boçî dema penayê dibete ber va rêkxirawa ew jî mafê wê nadenê, ew rêkxirawe jî karê xwe dirist naketin. Boçî jin bi xwe hewl nadet xwe azad ket û li bin va hemiya derkevît. Cenabê te dibînî ferqiyek navbeyna dever bû deverî heye. Devera Soran, kak Dilgeş bêjît, yanî madem devera Badînan yanî ferqiyeka diye hey, beramberî wê hey, beramberî wê Soran e. Baş, cenabê te ferqiyekê dibînî di navbeyna me herduka de. Em jin em bêjîn ne wekî wayî ne jinê di me ferqiyek heye yan jî hîç ferqiyî ne wan baştirîn? Na, helbet herdem ferqiyet heye navbeyna. Rêjeye. Na, ez ez wisa nabînim. Tu zanî ez dibînim ez dibêjim berî ke me got ew bi xwe ferqî heye navbeyna jinê û jinê wek mirov, navbeyna malbatê û malbatê, navbeyna deverê û deverê. Meselê kulturî ne bes kes ji kesê baştir nîne. Ez wisa nabînim. Tundûtîjî li Başûrê Kurdistanê çendîn sal e li hemî deverê tête kirin. Ne tenê li Badîna. Bes madem ferqî nîne viyan xan ez divê nimûneyekê bû teyînim. Li hindek deverên diyên Herêma Kurdistanê hindek bajêr û bajêrk û parêzgeha jinek ya li ser cadê bêjî te vê tirimbêlê were û bêjî te ya dî rawiste, bêjî te ya dî tu hûke û ya dî tu hûke. Em dê li devera Dihûkê xirekê kerîn. Em dê çend jina bînî weke. Kî dê qebîl ket keça wî biçîte ser cadê bêjî te tirimbêlê were. Ez bawer dikim dê hebin qebîl ken. Bes tu zanî weke kultûr e kultûr. Kultûr e hindek tişta mirov ji hindeka cuda ye yanî ciyawaz e. Belkî li hindek devera gelek normal e jinik bibîte stranbêj bo nimûne. Bes hindek devera ne. Bes ne ku ew ew baştir e şiyadî. Ez bi xwe Başûrê Kurdistanê çendîn sal e ku desalatdara desalatdariya Kurda ye ez xwe her rexne dikim. Planeka baş nîne ku demokrasiya dirist bête çespandin ew em jê dibêjîn da ku jin jî ne bes jin mêr jî Mêr jî yanî ta radeyekê azad nîne. Yanî ew tirsana hey tirsan. Çunku em em xwe ne xwe rêve dibeyn. Bes em tirsayne. Ez dibêjim helbet belkî dîtinêt min pirek hinekî cuda ne. Em em berê xwe deynê wekî wekî perwerda felsefeya Rêk û Emîlye ku min li ser xwendî Swêdê mesela zarokî. Zarok, ew zarokê bi çîkatî bête tirsandin, tirs yanî peyva tirsê helbet fiyeke ser rayîna wê wê felsefeyê. Ew ew zarokê bihête tirsandin, mezin jî bît hem herê tirsaye. Herê tirsaye. Ji tirsê mirov neşêtin temam temam hizir jî ketin. Mirov neşêt biryarê diriz jî bidetin. Desalat de dîtina min desalatdariya me ji ber ku çi dibêjin Meteleke kurdî heye dibêjî serê du berana dîzekê de nakelin. Ema du yanî ya hey demokrasî ferq e tu enwaê hizba te hebin û minafese hebîtin ya hey jî du ser bin û ji hev du bitirsin û dijî hev bin. Pêk bên jî ji tirsê êk û du de. Yanî sîstemekê wesa nehat ez wekî şexs jê razî bim heta behsê rêkxirawa bikim. Ew rêkxirawê he dîvelankên wan hizban e. Ew hizbên ku ji êk û du ditirsin ji tirsa de helbet tirs her dem negetîv e. Sîber in ev rêkxiraw û ev ê her Helbet, helbet ew bi xwe jî dizanin. Ez xwe şexs. Yanî bo hindê hatîne ku bi navê jinê bigihîte hindek tişta. Ne ca mêra feqîra ew nehatine bo jinê ew ê hatîn bo hizba xwe. Endama kom ken, denga kom ken ew karê wan nîne bo jinê. Nehatine mafê jinê biparêzî çunku ew bi xwe ya bindest e. Û ew ê ew ê ew ew ê ew bindest jî yê bindest e û yê dî jî bindest e. Yanî ew ew sîstemê ku em em dixwazîn em em bo xebatê dikeyn. Em ez wekî kesek di riya film re filma axir film dîmahîk film yê kiça kurda ez bim kiça kurda ez ferqê dixim navbeyna deverê û deverê navbeyna kiça kurda de. Kiça kurda ser evînê tête kuştin, kiça kurda bi welatê xwe tête kuştin, bi mirovayetiyê tête kuştin, navê xwe dibe dinyayê, kiça xwe lî ser ya dî yanî çimku sera sera çavkildanekê, sera mobaylekê, qisekê, nameyekê di mobayla wê de ya tête kuştin û û û her kiça kurda ye ya ku nûke dinya hemî dinya hemî pê şanaz e û pê ser bilind e û jinên welatên herî herî pêşketî vê gavê yê dibêjine welatê xwe êdî bes e, êdî bes e me jî mafê xwe divêtin berê xwe dene jinên kurd. Nabên jinên filan deverê, bin jinên kurd. Ez wekî jineka kurd vê dirê pê şanaz û serbilind im. Yanî eger behsê rêkxirawê jina bikin û hêrve wê be, êdî wê gavê em diçine di nav sihbeta hindê de ku em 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 rexnê li vê deselatê bikin. Ez ez miroveka rexnegir im. Ez ez dibêjim bîner bînerê hêja, ez dibêjim wan ew ê telefon kirî. Ev rêkxirawên me neşiyane çi bikin feqîra? Guneh in. Çimku nehate danan bi rastî jî ya. Ser esasekê durist. Ne ne ez neşêm bêjim siyasetekî dirist nehate danan. Nehate danan da mafê jinê biparêzî Zor ya çi? hatiye Manê ew danan da esase ye. denga peyda ket bû Çimku hizban. navê wî wisa nivîsa. Ya hatiye danan bû yê di hizban e. Belê. Bes ev e li hemî dinyayê ya hey. Em neşên ê lû mekeyn. Ev e li hemî dinyayê ya hey ku hizbek, siyasetek rêkxirawa di genca danît, yê xîndkara danît, yê jinan danît bi xwe û bo hizba xwe. Bi xwe û bi Bes ta hizba xwe. kengî yanî dê jin wekî kak Cemal e dibijî ta kengî dê jinê di vî biya vî de bît yanî ma Ez ne ê bes caba e? ez ê caba wî û her kesekê we dibêjît. Ez dibêjim ji xwe dest pê bike. Her kesek bila ji xwe dest pê bike. Wextê çîte sînemayê bila xwîşka xwe digel xwe be çawa wextê ez emrê min 13 14 sal birayê min xweş gundê ma ez birime Mîsilê do bixedem sînemayê. Bila xwîşka xwe ligel xwe bete şevbêrka. Bila neçîtin rînde xarê tenê ligel hevala û û nehêlît xwîşka wî gel hevalê xwe derkevîtin. Ez bêjim ji xwe bi xwe dest pê bike. Her kesek ji me bila ji xwe dest pê bike. Desthilat her ya me ye ya ji me çêbûy. Em rîndnexarê û hema bes loma desthilatê û rûma wan rêkxirawa bike. Ez wekî wekî şexsek, wekî mirovek vî bajêrî de ew xebatê ku min viyay bikem di warê hunerî de bît, bi warê civakî de bîtin, bi warê nûke em restorangekê vedikin çend jinekîn, kesê rê li me negirte. Ew ka birayê we dibêt û lûmê diket bila ji xwe bi xwe dest pê biket. Her kesek ji me bila ji xwe dest pê biket. Bo demokrasiyê, bo azadiyê, bo avakirina welatî, bo nehêlana gendeliyê, bo gotina rastiyê. Her kesek bila ji xwe dest pê biketin. Ew tirsa ku ez jê dibêjim, ez dibêjim desthilata me çimku du cemser in, jê ku ditirsin ji tirsa de neşiyane diristahî rêveberiyeke dirist vê vê başûr danin, ew delî vê hindê zêrînê, hindê hindê mezinê vî miletê xêr ji xwe nedîtiyê xwe lî ser, ev delîve bila ji dest me hemiya neçî. Bila em hemî pey ve piştevan bîn. Bila ew jî wê tirsê ne êdî ji ê ku du bitirsin, bi cisaret bêne meydanê, guh û rîna bikin û ji takekesî dest pê diket. Her kesekê rexne biket bila ji xwe dest pê bike. Zor can. Em dîkak nayîfî wergirîn. Ez ya xêzanê ji bîr nakim her dihîne ve ser xêzanê. Kak Nayîf êvar baş. Êvar baş. Ser çavên min. Bi xêr hatina mêvan a Tirkî. Zor zor supas. Kerem ke kak Nayîf. Li berê min vê diyar bibû ku min bawerî bi mafê jinê heye. Belê. Û rolê wê pêkiriye di Rolekî hêz didin nav civakî de. Zor can. Lê ez dînim wextê jin li Behdînan, nexwastina li Behdînan daxwaza mafê xwe dikir. Heç ku êkê li berê karî yê daxwazê jê dikitin dijminê wî ye wek zelam. Ev e êk. Yanî li devera me bi tenê wisa tu dibînî? Bara bi te dervera Behdîna wisa ye. Zor can e. Belê. Şêwekî taybet yanî. Belê. Ya duyê Ez bînim wextê karbedestên me yan berpirsên me çi hikûmî bin çi hizbî bin wextê teyîda mafê jinê dikin dibînî ku bi ser ser ve ne bi diristî mafê jinê divên hebidin yan jinê maf hebidin. Çimkî em nabînîn carekê berpirsekî çi hikûmî çi hizbî jinka wî karekê kir yan jî li gel xwe kiriye Şehyanekê giştî bidin. Em nabînin vî tiştî. Ez nizanim boçî ev dirûye heye vî tiştî de û sipas ji min. Zor zor sipas bo te. Ez berî pisyara kak Nayîfî cab deyim. Min dît ez vê pisyarê ji cenabê te bikim heqîqet. Me gotî jinib ti bilê destan e. Bes ez dê bêjime te malbata te te dikeyne nimûne dîr naçîn. Tu jî min bike nimûne her tiştekî te bîn. Malbata te çend rêgirî li te kiriye? Boçî di nava devereke hosa mezin de em dê navekî bînî bi navê Viyan Mayî? Boçî di nava devera Badînan de em dê ti bilê desta bînî? Boçî te vê gavê nedigote min nexêr hosa nîne wekî zalama tizbiya bîne, çawa tu bûwa tijmêrî bo min jî pijmêre. Babê te tu qutay, birayê te rêk li te girt, Melayê gundî gotî neçe, mixtarî gotî qebîl nakem, mamostayê medresê gotî çawa dê dersekê deme kiçkekî, te bi xwe gotî ez naçim çinku cîrana min naçît, heger me bi ronî bêjî. Em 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 zor gunehîn. Ne tenê jin. Yanî belkî tu hizirkey tu bêjî ez dê rabim tiz biya înim navê te mêra înim ka kîş mêra? Behdîna kîş mêra? Kîş mêra? Kîşka dê înî bo min ya ku ji jina zîrektir û pêşkeftîtir. Tu nabînî. Ne nabînim, wekî êk in. Wekî êk in. Heke deverekî perçiqî, pev re diperçiqî, pêk ve diperçiqî. Ez, ez nabînim. Ez, ez dibînim, ez, ez şêm. Yanî helbet bernameyê de. Me hem navî mirov nava bêjît êkî ya duwê jî me wextê hindê nîne heke bawer ke tu her mêrekî bêje ez ê du jina bêjim. Yek herî zîrek jina me jin ha vê gavê jineka li gundekî 11 eyalê teyn zaroyê teyn ferqiyê nayê xîte navbeyna keç û kura. Ez dê bû te êk nimûne înim vê. Min nevêt ez gelek ser axivtinên me dûr kevîn cenabê te bijîtin bo min mêra bîne de ez jina bînim. Ez dê bo te bi lîsta hikûmetê înim ya ku hikûmet pê daxivî. Ma kî dibit ew mirovêt azad in? Me behsa mirovêt azad e. Yanî tu nabînî mirovêt azad li Kurdistanê? Ne, ne, Nîne azad li Kurdistanê, zelam. Ne, ne yê teyn. Bes tu bilê destan ew jî wekî we? Wekî jin. Zor can e. Ew wekî jin. Yanî. Ez li çekî bim. Belê, bila ez evê temam kim. Ne bes ê bê min da ji bîr neke. Bes tu jî ji bîr neke. Bila, bila. Ez nabînim ew mêrê jinekê Azadiya wê pêşêl dike, têk dide ew xwe mirovekê azad bî. Ez evet nabînim. Ew ew birayê azadiyê ji xwîşkê wergirît, ew mêrê ji jinê wergirît, ew bavê ji kiçê wergirît, ew xwe pêdivî azadiyê ne. Ezîzê min kengî ew azad in, ew ne azad in. Zor can e. Yanî gelek axiftinên giring in. Hikûmetek me ya heyt navê Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Were em dê rêveberên rêveberiyên Herêma Kurdistanê yên bajêrê xwe dê bêjîn çend zala min û çend jin kin. Çend berpirsên beşa zala min û çend jin kin. Yanî merema min pê ew e ez daxbar im vê çendê ne ku ew e ez bêjim jinakê me berovajî. Okey okey. Ez bêjim jin geleka biha ye. Ez bêjim ew axiftina em bêjîn bila em pêgîriyê pê bikeyin. Wextê ev rû ke hemla întîxabî bît ez dê bêjim dê mafê hewe deme û niza dê çikem dê çikem. Baş e kakê min hinda sala çûn heta vê gavê te jinek nekiriye rêveber. Tu bo min behsê êkê neket erdekê ra her her egerekê bî te kiriye rêveber. Te ya berpirsê beşekê neda evê. Ma eve mezintirîn xedre nîne hember jinê tête kirin ku heta vê gavê tiştekê wisan destê we nehatiye dan. Tu nabînî bawerî bi hewe nahêt, xwe bi jinê baştir dibînin, xwe bi jinê azadtir dibînin, xwe bi jinê Zango basiktir dibînin û heta dîmayê mêşiktir dibînin. Baş e, baş e, baş e. Kengî jin xisaret e ku neçûye ser wê kursiyê ku ew mêrkê li ser wê rê xwe neşit biryarekê bidet. Kengî ci xisaret e. Kengî ew azadî ye bo wî heke çûye wê rê qat û rîbatê digirê dayîn û neşit çi biket. Kengî ew azadî ye ku ew berpirseke li Dihûkê ku heta nike pas nîne xelk pê bihên û biçin. Ew karê ku nike em dikin bi dehan kiç hez dikin bihên gel meş û dikin pas nîne pê bihên û biçin. Qay şari'nîn li Dihûkê. Qay mirov nemane li Dihûkê kar ke. Boçî sêva gundê min li binî pête rizîn û ez şerbeta tirkî ya genî kirim vê dirê. Kengî ew rêveberiye û azadiya wî hey? Ez nabînim ku yê azad e û xwezîkêt wî û mêr û hewar e. Yê çi ne mêr? Çi ne? Heke çi neketin bo min sekusî yan sekusî ne yan çi? Hema baştir e jin mala xwe bît çêtir e ji bo wê sekusikekê bît ku çi biryar dest de nebît û bo hizar qusî li bajêrî. Eslen tiştê bi sanahî ha. Tiştê bi sanahî çend pasakên li vî bajêrî de ku xelkê bîn nû ben. Cîhazeke hema wekî ew ê diya mobayîlê kartê dê tijî key tot dê her carek 10 car 15 cara dê lê dey dişnî hizarek çîtin. Her kesek dişê diçîte ser karê xwe. Dişên çin mezaraa, dişên şin kûke, dê liv livin. Ev zelam me feşel îne vî karî de bi navê zelamîniyê. Xwelî serî ye, hema baş e jin gel nebî. Zor can ez der gengeşê serkeyîn bes bira der ser hilê ne viyan xwendewer girîn. Kî gel me bû berêz? Kak Gandî êvar baş. Êvar baş te mûda çawan baş in? Serçavê min fermo. Ez xêra te bikim. Zor zor spas fermo bira. Te bavê te pêwend bike. Dengê Kak Gandî piçek kêm kêm bû. Ev qedrê Rebbil Alemin de bi axireta me Belê. çi kes nadenê. Piştrast be. Belê. Û li Ewropa ji bira mafê axiretê gelek e mana. Belê. Mafê axiretê demê. Belkî wê xwedî ji xwe ka çend mafê axiretê digirin. Erê tu bi xwe dê. Ewa ewa sîstemekî ne Kurdistanê bêjina hikûmet herêma Kurdistanê dê mafê axiretê demê maaşekî li malê demê de keyfo keyfo tê vêtin. Muşkîla axireta me kir êk feqîr e. Du maaş nînin. Tiştek nîne. Axireta me çi diketin? Ya yanî bi giştî tu dibêjî bi giştî kak Xandî, bi giştî boçûna te ew e ku tepeserkirî ye? Na, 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 tepeserkirî ne. Ya tepeserkirî ne bi te vê gavê gotî heta vê gavê tiştek desta ve neberde. Xwe yanî çi? Ez yani hikmetê û afireta de, berdewamê afireta de ya tepeserkirî ye qet'en. Ê. Ji layê hikûmetê ve ew êk, ji layê civakî ve tu dibînî babê rêk daye keça xwe, zalamî rêk daye jina xwe, her êkê ji me û heta dawî. Vî sîstemî, vî sîstemê rêkê daye, şerîet ye gotiye me qedrê jinkê bigire, mafê wê bide, zilmê lê neke, tadeyê lê neke. Qedrê wê digire û jinka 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 ya dîtina dîtina Xwedê Teala qet zelamê qet zelama jî jinka qet zelama. Zor. Bes qezî her xwetin bêjtin dibime sîstemekî ji Ewropa insan an Swîd û Masîwîd em gel wan negoncî Xwedê bira û Zor can kak Xandî em di peywendiya dîv de wergirîn kî digel me bû? Kak Têlî êvar baş. Kak Têlî eger fermû. Kak Têlî kerem ke bira. Çawan baş e? Çavê min î fermû. Min xêretina mêvana hat dikim. Zor zor supas. Daxwaza min ew e ez timê Alo. Belê belê me haş te heye. Ez wek ez pêşniyara min nisbeta vî babetê ez bêjim afreta me ya afreta me ya Duhokê ez bêjim şilekî ve ne ya azad e. Nizanîm azadiya wê şile eşaîrî ve ye yan keltûrê me yê Duhokê wisa dixwazî. Ez memnûn dikim. Pirsiyara min a duyê jî ew e ez bêjim daxwaz ji mêvana te dikim ku belê ku wek rêkxiraw ev ê girêdayî bi mafê afretê ve şiyayîne carekê mafê afretê parêzît eger e nimûnekê bo lavo me bînî bin Mamosta dibêjîtin belê bibore ez memnûnê te me kak Têlî bes Viyan Xan dibêjîtin yanî ev rêkxiraw yan ev senterên heta her navekî lê danî bêjîtin tenê wekû sîber û bûna bû hebûna hizbawî û zêdekirina dengoya bêjîtin Feqîr in yanî dilê me yê pê ve. Viyan Xan, biradera Kak Gandî behsê tiştekî gelekî giring kir, Em civakekîn ayîn, ayînê îslamê, ez bawerê me heta not û tiştek ji sedê em ayînê îslamê ne. Di ayînê îslamê jî de wekû tête gotin û tête diyarkirin gelek biha daye jinê. Jin bi jineke azad dîtiye. Jin bi nimûneyekê li serava malê dîtiye, zalam hîn her reng kar ken, te çi kar kir hêvarî bike destê wê jinê de, bêjî kerem ke min eve bo te înaye wekî te vêtin mesrefî û em bêjîn jiyana xwe pê birêve be. Tu kar neke ez dê kar kim. Heqê min e tu heqê te ser min e ku ez bo te hemî jiyanê peyda kim. Me diristahî xût ayînî gehandiye yan ayînî we negotiye? Ez şareza nînim gelek di ayîna de. Zor can. Bes ez tiştekî dizanim ew jî ew e ku dema ez zarok bûm. Rêka ayînî xedre li jinê hatiye kirin. Ez dema zarok bûm li gundî wextê dibû cejn me destê xwe xena dikirin, me porê xwe xena dikir û me hêk sor dikirin, sor û zer dikirin û wextê em çûyîn hêska me me werîs bi gîzê vedikirin û me hêsk dikirin jin jî dihatin. Û stran jî digotin, wisa, pênc şeşek daşin ser depî, êk vî rexî lewndiyê diwana bayîlê dida û jina stran jî digotin, eve cejn bû. Cejna ayînî bû. Me ayînê dîn, dînê xwe, ayînê îslamê li gundê me wisa bi rê ve dibir. Layekê diyê gundê me krîstiyan hebûn, mesîhî. Cejnê diwan jî em çûyînê, ew jî dihatine cejnê me. Pêkve jiyan hebû, aştî hebû. Tirsan nebû. Ayîn herdem di kevin de gelek cara hindekê teyniyê dihatîne deselateke, hêzeke wekî nûke DAIŞ'ê. Welatên dîn jî li Amerîka û Ewropa û Amerîka Latînî em em dizanîn kevin de gelek gelek zilim hate kirin bi navê ayînî. Ayînên cuda cuda, ayînên ciyawaz li Hindistanê li gelek erda. Evrûke li welatê me Ayînekê bahara pêtir wekî gotî hevalê me ku bahara pêtir em dibêjin em bisilmanîn, bisilmanetî çi bi rengekî gelekî ciwan û em bînîn piraniya kurdên me, piraniya xelkê me yê Kurdistanê bi rengê aştîxwazî û bi rengê ciwanî dînê xwe bi rê ve diben. Gelek gelek ciwan e. Bes yê heyên jî tundûtîjiyê bi navê ayînî dikin. Wê gavê dimînte ser rewşenbîriya mirovî. Tu zanî çi ye? Ez ez tiştekî dibêjim. Ez dibêjim cehalet xwelî seriyek mezin e. Her tiştekê bi cehalet bête kirin. Heta dibistan, medrese. Mamosta, mamostayê ku zarokî bê bitirsînît, dilê wî ji medresê reş ket, ma kengî ew fêr kirine? Daybabînî, ma çi ji daybabîniyê pîroztir? Çi ji malbatê tiştek pîroz û xweştir? Ew daybabê zarokê xwe bitirsînin. Carekê kurekê 12 13 salî hembêz nekin bêjin ez heşte dikem. Hema dê kura hû bike û dê wê dî hû bike û biçîkek avê dete destê babê xwe nebêjitê spas. Peyva spas nebêjî. Carek nebêjin ez heşte dikem. Hema hem hemî wekî iletek bibînin û balaya û bêdnanî peyda kem, cilke û peyda kem, xweşî û evînî. Ew zarokê evîniyê ne wergirî di zarokatiya xwe. Wextê mezin bî bi mirovek mezin evînî vênî ne bidet. Yanî te tişteke te ave da nedaye min avir bêdirê ez ê çawa bêje avê bide min. Heke min nebî dê çawa deme te? Wextê zarokatî tu evînê nebînî, henanê nebînî, xweştiviyatiyê nebînî, dê dê çawa mezin bî dê dey? Vêca wê gavê bi navê dînî bît, bi navê çi bîtin tundûtîjî tête kirin, çimku miroveke tundûtîjî heta tê de hatiye çandin. Ne bi cehaletê ne mizgeft dirist şûlê xwe diket, ne dixtor dirist şûlê xwe diket, ne medrese dirist şûlê xwe diket, ne dayik û bavê nî dirist şûlê xwe diket. Zarokê me, zarok ji her tiştî pîroztir e. Zarok herdem heq e. Kengî em em zarokê dikeyne gunehbar. Em bêjin binasê te bûn, te hû kir, te nê te hû kir. Zaro zaro e, zaro e. Em bêjînê ew viya qedrê mezinî bigirît. Ne viya em qedrê zarokî bigirîn. Ji ber çi? Îhtirama zarokî bigire çimku zarok e. Bersiva wê çi ye ya pirsgirê? Bo çi îhtirama zarokî bigire? Çimku zarok e. Çimku zarok e êdî xilas hemî rast in vê dirê. Êdî meselê bijî diyanet an dîn hû dibêt an hû nabêt, mirov pê nebe biçite kîratiya dînî de ka dînê çawa ye. Çimku diyanet yê dihatîn bo yasaya, bo aştîxwaziyê, bo ciwaniyê, bo mirovî. Bes wextê ku derbas bin hindek rêka re, hindek qonaxa re, hindek deselat bi ser de tên, hindek qonax bi ser de tên, hez dikin wî jî bikene wesîleyek, wî dînî jî bikin wesîleyek bo tundûtîjiyê, wê gavê ew hemî binasêt ne azadiyê û ne edaletiyê û ne demokrasiyê û ne sîstemekê rêvebirinê yê ciwan e. Wê gavê ne miziyet dirist rolê xwe dibînît, ne medrese dibînît, ne jî malbat dibînît. Bes eger sîstemê rêvebirinê dirist bibît, eger demokrasî û azadî bihên û rêz mirovî hebît bo hemî diyaneta, her kesek hez dike dînê xwe wekî xwe, baweriya xwe wekî xwe birêve bibet, ev tiştekî gelekî ciwan e. Zor ciwan e. Yek ji biradera dibêjîte, Em li ser şaşên TV ya wisa xelkî dibînîn, wisa berpirsî dibînîn, dibêjîtin mafê jinê ev e û vê top kete û kete. Bes! Em rojekê jina wî nabînîn, em rojekê kiça wî nabînîn, bîka wî nabînîn, miroveka wî nabînîn. Bo xelkî dibêjî serxwe tatbîq naket. Heger me evel wî kesî dît ew ê ku em nav lê nîn berpirs. E. Ferqî dê kevîte civakî. Ez yek tişt dibêjim, ew xwelî ser e. Ew xwe xwelî ser e, ew pêdivî azadiyê ye. Însanên azad mistehîl e, mistehîl e azadiya însanekê dî têk det. Xwe dewlet, dewlet rijêm, Tirkiye avê gavê komkujiyê ser Kurda dike. Kengî welatek azad e? Kengî welatek demokrat e? Însan jî eyn wesa. Ew xwelî ser e bêje ce çi berpirs e ce çi ne berpirs e. Ew ê ku azadiyê pêşê diket ew xwe ne azad e. Ew xwe pêdivî azadiyê ye. Dê çi çê bît? Dê çi gorît? Dê çi em bêjîn ferq bît? Heger hemî rêk bo jinê hatine vekirin, diristî nav du kevana de, diristî ne bo ragihandinê, ne bo hîlekirinê li xelkî, ne bo serdabirina xelkî û heta vê gavê dê çi çê bît? Dem wekî Ewropa lê hên ku birader bêjîtin me pêdivî bi Ewropa nîne û tiştê wa xelet e gelek dê leqal meden, dê rahêlîneyê ku dû yan dê civakekî nimûne çêbît, civakekî dadperwer dê çêbît. Ferqa vî û vî nîne, ferqa yê reş û yê spî ne, bila tu kiç bî, bila yê dî kur bî. Ferqa me nîne em dê pêk ve jîn û jiyaneke azad û xilas û çûk. Dê çi çêbît? Wextê dibêjin dê azadiyê bideyne jinê, nizan ez gelek gel vê peyvê an jî vê ristê an jî vê çi dibêjinê hevokê hemî. Dê şinî deyê. Boçî di demê? Kî dê detê? Ev kê ye da bi detê? Em mirov în. Zanî çawa ye? Ez wisa berê xwe demê. Belê. Xeletiyê civakê me gelek in. Kevn in jî. Zarok pêdivî hidûda ye, pêdivî sinûra ye. Çiku zarok e. Bes pêdivî êşandinê nîne, pêdivî tirsandinê nîne. Pêdivî ye zarokê me saet heşt bin bî. Nemînît, ne bixe tevfir hemî filma, ne hemî tişta ne mobayla neden destî. Bo nimûne, deyînît mobayla xwe kete destê biçîkê du salî de. Biçîkê du salî ye, ya şûle ya wî ye, ew nizanît, guneha wî nîne. Piştîngê bêtê bi deve an ê xist an şikand dê şireqênê jê înît. Bes bêjê eve ya min e. Eve ya min e baba, bo te nabî. Kedgirî kedgirî, ne mişkîle ye. Dika devê di camê de bêdeng bibî, xeletiyêt me zor in, zor zor in. Wextê ku bûne genc, şinîka em dê wana perçiqînî. Berîngê dê biçîk e, maçî ye. Biçîk e, maçî ye, şirexekî ve diêşînî, şirexekî ve îhanet diket. An sexeka wî dibet, haşa direwê lê diket. Dibêje ez dê şimsîkê bi te çekî înim, an jî bi te dê kehêt. Hemî wenînin, wenînin, wenînin û piştî ku dibîte 18 salî, şinîka em mafê êk û du perçiqînîn. Şinîka mesele ew nîne azadiyê bide jinê, jin ne cuda ye ji mêrî. Mêr, ez, ez dayika kura me û keça me. Bes ferq nîne, herdûka hidûd hebûn. Kurê min jî 16 salî ye, ez viya bizanim gel kê çû kîrê çi kir, cigare vexwar nevexwar. Çi kir çi nekir. Weke bêhna cigarê jê pêdin gel baxivim. Dayê gorî bû çî wisa. Bes wextê bû 20 û çend sal. Ez ji nîka bêjimê pa wela tu bû çî hût ke yan tu bû çî filan xwendinê dixînî an ev e tedaxul di jiyana wî de ew xelet e. Em dirist dirist eksa ewê dikeyn ya ku gereke hebît yanî bi rastî vê hebîtin. Tu dibînî min divêtin tu wekî yên dî pisyarên dî hemî hosa em bêjîm cüret bersiv dey. Tu dibînî hindek jina ev tiştê ku azadiya wê ye û heqê wê ye wekî her kesekê dî xelet bi kar înaye. Wekiriye ku hindekî dî lê bi revin, bêjtin tu kiça filanî dibînî rêk bû hebû rabû çi kir. Tu jinka bêvanî dibînî rêk bû ê hebû rabû çi kir. Ev e bibine nimûne ku heta me civakekî hosa bît ku heta vê gavê ev e hinde deqîqe ye em ê gazindal xwe dikin. Na axir ev ev tişte he bo her duka têne gotin. Belê. Bo kur û kiç a. Bes yê kurî tê tecbîrkirin. Axir ne, bawer ke wesa nîne, nayê tecbîrkirin. Yanî ew ew xwe em hîlê li xwe dikine ke we bêjîn. Ez ê çekê Em we bibê. dibêjîn Ez ê nimûne bersiv dem. belê. Ew mirovê kica min kurê min mezin bûn bûne ser ser bîstê de. Mezin bûn. Şaşiyê bikin ew berpirs in lê. Ew ew dê peşêman bin, dê bi agirê peşêmaniyê sişin. Ew dê bi xwe careken dê li peşêmaniya xwe zivir eger hat û hindîke biçîkin bin hejdê de ne çavê û dayê babayê lê. Dê mirov wan parêzît ji xwarinê, ji ji birsê parêzîtin, ji sermayê, ji germê, ji şerî, ji her tiştekî wana parêzîtin. Erkê mirovî ye, mirov çi xêra bi xwe naket. Mirov sebebê wicûda wan e. Bes wextê mezin bûn, çûn yê bi xwe şûl dikin, bi xwe nanê jiyanê peyda dikin. Mirov tenê hezê hezjêkirinê de tê û eger hat û harîkariyek pê divî bin. Tedaxul di jiyana wan de xelet e. Welahî şaşiyek kir, û çi dê bêjîn wanê jinê azadî û eger şaşiyê kirinê mêrik jî şaşiya dikin. Jinik jî şaşiya dikin. Însanê şaşiyê biketin ew bi xwe cizayê wê werdigirît. Ew bi xwe berpirsyar e. Ne hemî. Her kesek wextê mezin bû helbet. Wê gavê berpirsyarê xwe ye. Çi pê nebêtin em pê nebêtin jina cuda kein ji mêra. Zor car e. Ji bilî em bêjin ku eva zelam rêkê bide têwiyan hikûmetê rêk daye û nedaye heta dawiyê. Jinê li devera me yan Kurdistanê bi giştî bo neşiyaye ew bi xwe xwe bînît, ew bi xwe serkirde bît. Nimûne, cihekê vekete ve bazirganî bît kar lê biket, kesan ber destê wê hebin, kara bi rêvebet projeyekê bi danîtin serkirde bît lê her kafeteryayek jî bît hes ey nimûne em behsê cenabê te bikin yan êkê dî bît bes eve jî yanî belku parek jî destî de heye bes ev xwe jî piçek mutereddid e yanî. Helbet me berîn ke got, me got îş biçîkatî were û dapîra wê û dapîra dapîra wê. Guneha dapîrê ye. Ne ya dapîrê ye, ne ya dapîra dapîrê ye, eve sîstemeke sedan sal e ser serê me. Me gotî heke kesayetî lawaz kî bît ez bavê xwe yê teyî. Boçî vê pêşkeftinê ew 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 sîstemê hinde sal e negorî? Axir vê dimir bi kar bînît vê pêşkeftinê, vê dirist bi kar bînît. Helbet şûl pê divêt. Me berîn ke got êkê zîndanê de pêdivî êkê derveyî zîndanê ye ku wê azad ketin. Ê derveyî zîndanê ew kurike yê ku li kolanê çend car serê wî hatiye şikandin, çend car fêrî gelek tişta bûye. Vê gavê dibîte bav, dibîte bira, dibîte mêr. Pê pêdivî ye, jin pêdivî wî ye. Yanî bi rastî pêdivî ye, harîkarî ye. Divêt em destê yek û du bigirîn. Em ne binasêt ev rû ne û ne binasêt yek jinê ne û ne binasêt yek dapîrê ne. Ne binasêt sîstemekî bi tinê jî ne. Ha. Ev hemî eger in em lazim e bi cesaret îtirafê pê bikeyn. Hindek şaşiyên civaka me de hêt heyn gerek e em hêdî hêdî çêkeyn. Piştî hingê jî wextê behsê Ewropa kirî kê gote min divêt wekî Ewropa bim. Ewropa bi xwe ava kirî camêre wan pîroz bîtin. Min divêt ez ew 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 bêriye bim ewa serê çiyayê Kurdistanê strana bi evîna xwe dibêje. Min divêt ez ew ew azade bim ewa ku dapîrêt me pêt azad bûne. Min divêtin ez nasnama xwe min hebît ez Kurdistanî bim. Ez jineka Kurd bim. Ez bizanim dê çawa perwerdekê kem ku Boçî em penayê beyne ber wa civaka zarokê min viyan xwe. Yan bê nevêtin. Bên eger sîstemê rêvebirinê yê demokrasiyê em şên çav wan bikeyn boçî ne? Teknolojiya ya wan e me vêd me nevêtin em em heskeyn hes nekeyn ya def me û vêd em kar bînîn û ev tiştê wisa yê heyn. Bes wekî dî min nasnama min ya cuda ye. Ez Kurd im. Min vêd ew zarokê ku ez mezin dikem perwerde dikem navê wê darê bizanît ew li ber dergehê min şîn bûyî. Navê wê gulê bizanît bi Kurdî. Xanî nas biket, Feqê Teyran nas biket, zimanê xwe baş bizanît, min eve divêt. Eve girîngtir e ji ez bijim wekî êka Ewropayê. Min bijim Ewropa me behsê sîstemê rêvebirinî û demokrasiyê kir e, bes ne hemî wexta jin azad e. Ew jina wêneyên wê li ser micella bû ticaretê, ew ew wekî jineka pêçaya reşî re bindest e. Ferqa wê û êka pêçayê nîne. Jin vê nehête rîtkirin, nehête bi kar înan bo bazirganiyê bi çi şikila? Jin mirov e weke mêr mirov. Xwedan keramet û xwedan nasname û xwedan ya herî giring ew e jin nebêjît mafê min ji kesê bixwazît. Jin erkê xwe bizanît. Em jin în, em mirov în. Berî her tiştî yanî pirsiyar me dikin mafê jinê çi ye? Okey em dê bêdeng bînîn. Ha ha wela jin jî mêr in. Mêr in. Hindek bibore bêjim jî bes rojnamevan in. Pirsiyareke dikin wisa erê mafê jinê çi ye? Okey tu bersiv nadeyî dê bêjî tu lê nezanî. Mafê mafê jinê ma ji xwe ne jin cuda ye ji mirovî. Mirov e. Mafê jinê û mafê mirov hinek car cuda dikin nîya? Yanî jin her wekî ne mirov. Erê yanî miroveke mafê mirov ew e sekê. Erkê mirov ew e ku mafê xwe nas biket. Vêca jin bît mêr bît. Mirov e. Erk e erk. Ez wekî mirovek erkê min çi ye? Ek welatê min. Welatê min bin tehdîdê de ye kevin da heta niha. Enfal li ser welatê min têne kirin berî hezaran sala û heta vê gavê. Kiçên welatê min têne firotin li meydana dijminan berî hezaran sala û heta vê gavê. Erkê min e ez berevaniyê jê bikim. Bi hemî şikila. Bi strana xwe, bi muzîka xwe, bi filmê xwe, bi qelemê xwe, bi çekê xwe, bi zarokên xwe, perwerdeya xwe. Ew erk e. Ew erk e. Mafê min e ez erkê xwe cêbecê kem. Wextê ku êk bêjî te min tu nabî biçî, erkê min e ez mafê xwe wergirim. Zor can. Û lê bipirsim û li dîv biçim û xwe bêşînim. Ev wekî wekî kurd, wekî kurdek. Ya dî weke jin. Zekî erkê min cuda ye şiyê te wek. Zor Ez dayîk im. Dayîk im. Erkê min e ku ez mirovê dirist perwerde kem. Ew mirov kîj civakê bin, nebine stirî bibine gul. Erkê min e ez zimanê xwe nîşa bidem, zimanê dayîkê. Dirist dayî ew erk e. Berî ku maf bît erk e. Wekî dî weke mirov, weke mirov. Erkê min e heta ku ez dimirim, ez şînwarên xwe paqij bihêlim. Ez berhemek çêkem. Heke min darek çandibît, heke min gulek çandibît, heke min pertûkek nivêsabît, heke min stranek gotibît, heke min zarokek can perwerde kirbît. Ez wek mirov, ez wek mamosta, erkê min çi ye? Ew zarok hej min bikin, hej xwendinê bikin, pêş bikevin, bibine kilîd bo vekirina mejiyê wan, ne ku hemiya bikem kopî ji xwe. Erkê min e wekî dayik, erkê min e ku ez delîlê bo kiça xwe bibînim ku kesayetiya xwe hêz ket û pêş bêxît, ne ku bît kopiyek ji viyanê. Çiku viyan kiçeka gundî ye, gelek gelek di delîveyên cuda cuda mezin bûye û perwerde bûye. Ferqî heye navbeyna kiçeka gundî û ya ku gelek ji me bi xwe bi şanazî dibînin bajêrî me, kurtî. Çi ku cenabê te behsê gundiyatiyê bû sê caran kir. Eger, eger, eger ferqî hebît ne yanî keş kesê baştir e. Wextê ez zarok, min ev çend nivêsî bû Swêdê govarekê, wextê ez da, min got keça min 12 salî ye, min ji xew rakir, ez ê gelek kurd bêjim, rabû gotî û dayê te ez ji xew rakirim, xewneka min gelek xweş hebû, çi hebû? Gotî wila min serê sayê xwe dikêşa, min got ez rabim çi sa nînin. Min got wextê ez zarok 12 salî pa min çi xewn dîtin li gundê xwe, min dît etarûşk hate gundê min û min bi xwe berbiskê di renga û reng kirîn. Û berbisk destê min de ne, dema ez hişyar bûm destê min vala ye. Tu berê xwe dê navbeyna min û keça min çawa ez bike hez kem keça min kopiyek bî ji min. Ew hez ke tu yê sayek hebî. Eger min di xewa xwe de sa dîtiba, yanî taya li min ez a nesaxim çunku ez sa ditirsam. Viyan xwendeyê me berev dîmayekê ve çû. Eger cenabê te peyveka dîmayekê hebî şeyî kerem key. Peyva min ew e ku ez silav û rêzê min helbet bo te, bo hemî hevala, karmenda, bo hemî bînera yê ku gul me bîtin, me dibînin. Silav û rêzê min hene. Di di van qeyrana de helbet miletê me yê fêr e. Fêrî qeyrana ye, fêrî xwelîseriya ye. Ez daxwaz dikim, daxwaz dikim her yekê ji me ji rexê xwe ve xwe ragir bît. Her yekê ji me aştîxwaz bît. Her peyva em bibêjîn, her tiştê em dinivêsîn ew bît ku em piştevaniya yê ku dû bikeyn. Em berevaniyê ji welatê xwe bikeyn, ji hebûna xwe bikeyn û her yek kes me ji xwe dest pê biketin çaksazî bike. Zor can. Ji xwe bi xwe. Zor can e. Viyan Xan zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Gelek spas bi te Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweşdivî vê çendê em gehiştine dîmahîka xeleka Evrûke ya bernamê hewayê rojane êvara Badînan. Hêvî dikim em şevên piçek xizmeta hewayên berêz bikin ta muhîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de min bi xatira we.